Mûsa Enter, navekî bi tena serê xwe ye lê sê xebatên giring bo maf û danasîna doza Kurd li bakurê welêt meşandiye. Nivîskar, ronakbîr û rojnamevanê bi nav û deng Apê Mûsa li gundê Zivingê yê şarê Nisêbîna Bakurê Kurdistanê sala 1920 an tê dinê. Mûsa Anter xwendina xwe ya seretayî li Mêrdînê û ya navîn jî li Adanayê diqedîne. Piştre berê xwe dide Zanîngeha Stenbolê, beşê felsefeyê dixwîne. Lê ser daxwaza havalê wî Fayiq Bucak beşê mafperweriyê hildibijêre. Di zanîngehê de hewl dide doza gelê xwe bike rojev, komeleyên hêvî Yurda Dicle ava dike. Di sala 1948 an de Dezgeha Yurde Firat vedike û rojnameya Çavkaniya Dicle derdixe. Li Amedê çend salan rojnameya Ilerî Yurt an ku welatê pêşketî lê ji ber nivîsên xwe ji aliyê hêzên ewleyî yên Tirkiyê ve tê girtin. Apê Enter di sala 1959 an de li gel 49 hevalên xwe tê girtin û şeş mehan di zindanê de dimîne. Di heyama zindanê de du pirtûkan dinivîse. Yek jê pirtûka navdar Birîna Reş e. Ya din jî Ferhenga Kurdî ku ji 6000 gotinan pêk dihat amade dike. Ji berhemên Apê Mûsa, Bîranînên Min beşê yekem 1991 Stenbol, Bîranînên Min beşê duyem 1992 Stenbol, Çinar, Hatırlarım û çend gotarên rexneyî. Apê Mûsa li ser berga pirtûka xwe ya Hatırlarım ya tirkî de gotinek balkêş hûnandiye û tê de dibêje, Ez şahidê zindî û sondxwariyê tengasiyên Tirkiyê yê 55 sala me. Gelo ez tenê şahid im? Na, ez her wiha mehkûm, bersûc û dozdarê Tirkiyê me. Di warên xebatên siyasî de jî Mûsa Enter di sala 1960 de tevlî Partiya Çep a Tirkî dibe. Dezgehên ewleyî yên Tirkiyê ji ber xebata wî ya siyasî sala 1971 an binçav dike û çar salan wî hukm dike. Rojnamevan Mûsa Enter di sala 1989 an de berê xwe dide bajarê Stenbolê û di gelek nivîsîn û serpêhatiyan di kovar û rojnameyan de belav dike, ji wan Welat, Ulke, Ozgur Gundem û Ozgur Ulke. Ronakbîrê Kurd Apê Mûsa di bîstê Îlûna sala 1992 an de li kolaneka Amedê ji aliyê kesekî nenas ve hat kuştin. Lê hemû tilî bi ser zilamê dewleta Tirk ve diçin ku Apê Mûsa kuştin. Û hetanî niha dewleta Tirk derbarê kuştina wî ronakbîrê Kurd de doz venekiriye û sûckarê kuştina Apê Mûsa ta niha azad e.